Gundê me Mezra Ehmed bû. Em Baravê ne. Em ji Barava me mêr kuşt mala kalê min lê kalê min em tenê bûne bavê me xort bûne. Em hatine Mezra Evdilqadir. Li wê mezrê jî apekî min dîsa mêr kuşt ser sevgiliya xwe. Ji wê derê çû Baqolînê hevz dinyayê. Çû li wir jî yek kuşt. Çû bin xet bû. Çû binê xetê. Di verê digotin binê xetê. Can binê xetê kê derê? Eh, çû binê xetê lewa. Kete 30 sal wir ma, kete ber efiyê hat. Hat em zarok bûn. Em tev zarok bûn. Em zarok bûn. Rabû ca bavê şofêr bû. Zarotiya me law de em kurmanc bûn, em ber berxika bûn, em ber pez bûn, em diçûne qeliqatê, em diçûne bêndera, me diçû gêlê dikir, me şixirê dikir law, me tiştê wisa kiriye. Erê. Erê karê gunda ev bû. Me sergot kutan, me tar çê dikirin, me karê gunda lê. Hinga ku em me fehm kirî dî em mezin bûn. Tiştek tune bû. Di zemanê min de ku min mêr kir, radyo zilamê min kirî anî, radyo hebû. Ew başqa tiştekî tune bû. Pîlaq bû. He, nana de nema hebû ê bavê te kirî anî la. Erê, hema feqet di zemanê me de ma çi hebû la. Em heta êvarê li çola bûn, em li qatê bûn, em rêsiya bûn, me ji pez re çêdikir, em em li em li çola bûn, me titûn datanî, me mederev datanî, me parêz datanî. Em diçûne wîrê la me weke va dera rehetî tune bû qîza. Xaniyê me jî hema ew ha biçûk bûn û pacekeke wiha tê de bû. Ew pacekeke wiha ronaya me bû, ew pacek tê de bû. Weke koxa bûn ha. Ê mala Yûnî Begê tenê xaniyê wan xweş bû hewş. Yanî di gund de ew piçkî wisa bêndera çêkiribûn bilind bû. Hew wekî dinê tev kox bûn em tê de bûn. Ka xwe rabûn. Wisa zarotiya me jî wisa derbas bû. Em zarok bûn, em ji xwe re diçûne bêndera dileyîstên. Zarokê hevalê me pir bûn. Em 30 mal, em ji bira bavê hev helal, em de 17 kurê kalên bûn ha. Em li tev bira bavê hev bûn, em tev di gund de bûn. Îca Mehrem Beg û Hesen Beg çaxê wisa îca pêgîtiyê kalê me hebûne pê re hatine. Îca berê te dî maqûla belkî we bihîst be. Qîzeka xweşik Qîzeka xweşik, jîneka xweşik li ku bû? Digot wî şev xulamî diçû, digot bi xemlên bîne oda Mehrem Beg Hesen Beg. Îca kalê min çû kal berê wisa beg bûn. Erê îca kalê min hêj wa begtir bû. Kalê min eva Besrayê li xwe kir, ba bavê 17 kura ye law. Çû koşka wî. Çû koşka wî got Hesen Beg, Mehrem Beg got çavê xwe xweşik vekin, got ez hatime vî gundî. Got hege hûn dest bavêne namûsa xelqê, got ez ê vê ez ê koşka te xira kim bikime cih. Kalê min jê re got tê tobe bikî dî. Ça tiştê wisa dikî? Got reştê temo me tobeyî dî. Hew xilas. Evro evro Beglera hew îşê xwe ji gundiya anî. Yanî Mehrem Beg Hesen Beg lê. Hesen Beg Mehrem ne got di zamanê me de hinga tune bû law çû dewletê serî wa jê kir. Dikê ew tişt dikin dewletê serî wa jê kir yanî xilas ew ew xilas. Îca rabû wextê ku wisa îca em mezin bûn lê em baş bûn mezin bûn. Hevaltiyay demê xweş bû keça. Ne weke vêga xayîn mayî name de tune bûn. Xweş bû. Em tev hev re bûn, dawetek wî em tev hev re bûn, tiştek wî em tev hev re bûn. Em diçûne daweta. Ez zarok bûm ji bo kilama dibirin. Kilamê ser serê bûka. Min digot, min û yek hevaleke min bû, qîza pan bû. Em bi hev re diçûn me siwar dikin dibin ji bo em kilama bijin ser bûka. Erê, ew hest bû. Xweka matê natê natê dada matê natê natên em erebê lalo tatê em erebê lalo tatin qêz rênc berên qewl hêlatin qêz rênc berên qewl hêlatin Xweka megrî bi delalî Dada megrî bi delalî Hemû qîz çûne wî halî Hemû qîz çûne wî halî. Ka vay tu nabî girêka dil de. Ka dengê min îca zehirlemîş bû berê ne wisa bû. Wextê min dilîlan wextê ku min dilîlan lîla lîla min diçû kura derkirin Newroz al tişta. Daweta xwe me bi elbanê dikir, me bi lûrê dikir, me bi def û zirnê dikir law. Def û zirne bû, bi lûr elbanê bû. Ê ku digot yanî em ew em def û zirne gunê min lê naxin, me lê me nedişt. Îca elbanê û bi lûr bû. Wê wekî dijî def û zirne bû. Ehe tev hest bûn. Zavakî min zavakî min ji ez pê de ket. Xwe min salek li balê me xwe min ê mezin. Salek ma îca qîza apê min î dane kurê xalê wî. Siwar bûn îca tedî hespa cidî dan dora bûka wa dal bêndera cidî dan û zabayê me se tirî hate xwarê. Salek xwe mir balê me û se tirî hate xwarê û me jî textor tune bû mir. Wê demê de textorê ku tu bêjî wan rehet bike tune bûn. Diyarbekir tenê textor tê de bûn ew jî textorê ku kesî derman mermana ji giya çênekiriye. Naqîsa. Lê me çû kerenga tanî, me çû gûrzê tanî, me çû tolkê tanî, me çû silîzerkê tanî, me çû tişt û miştê pincarê me nava sos tanî tu peh dixwarin tişkî din bide. Erê yanî zemanê zemanê xelayê de ji xwe me wiya nedîtiye. Diya min hêm diya min e min aniye di xelayê de. Xela em paşî. Na qîza min Siûda em ka hebû. Ka min Siûd dîtiye. Wextê kurê ye daweta min daweta min bikin û kurê yûnî vegê qutîk heb xwar û mir. Ku mir daweta min destê min girtin birin. Lê ser serê bavê qesîde gotin, feqî qesîde got heta anîne malê. Ey ji ez xwe 14 salî bû. Diya min ku ez behsa diya xwe bikim ji xwe zaf zor e. Diya min diya min mihacir bûye. Ji gundê Melazgirê. Li gundê Melazgirê mala bavê wê ne. Li wê derê Ûris ser wa dadigire. Ûris ser wa dadigire zilamê wê û birayê wê mêrê dikujin. Her sê tê kuştin. Diya min givroka û haka ye. Zane navê xwe bije wê. Îca direvin. Direvin têne seletê. Têne vê seleta Macirolê, têne wê derkê. Ku têne seletê îca dibêje birayê xwe. Tenê Ûris heta kevirê qul çiye wan ha. Dibêje birayê xwe, lo dibêje birayê hewya xwe. Dibê haya te ji qîzka min hebe ez ê ser wa cinazê wa de herim. Qey cinazê wa çawa be. Birayê wê mêrê wê îca ev ya birayê hewya wê ye. Diya min li çolê li vê vê gundê ew ki jê re dibêjin Baldirê lê nêzîk e li wê seletê. Hema davê girê seletê jê re bîn çi? A wî gir. Hema li wê derê diyan davêje. Diyan davêje înca ji mezrê yek heye zengîn e zarokî tune. Û diçine nêçîrî ew yekî. Diçin dinê kûçikê wan diçine ser diyan direyên nava pûşteyê diyan. Salixê dire bi qeskayê. Diçe mêrik dibêje divê ku malê dinyayê be ji hevalê xwe re dê ji te re lê ku însan be ji min re. Zarokê macirane avê tune bira ji min re be zarokê min tune. Ca diçin ku diya min e. Digo heft taqî lê bûn. Ca pîra min digo ha diya ya ku diya min xwedî kiribû ew ê ji me re digot ha. Min dihatin dibirine zeyt qîzik û min dibirine mala xwe mezrê. Min dibirine wê derkê. Îca digo îca li ser riyê diya min Xwedê Teala cota kur didê. Pey wî de Xwedê qîzek jî didê navê qîzikê Berfo ye. Xetiyan Berfo ye. Îca didêkê îca diya min bi îmana xwe neda. Yanî mesela diya min îca heta pîra pîran pê dihise û têne gund û de îca deh bûkê kalê min wan dixine nava xwe, divê kavse qîza xwe nas dike nas nake. Divê qîza min jî nîşanek ser pêsîra rastê ye. Nîşaneke hevqay ser pêsîra rastê ye. Ê tev zanok ew e. Dikeve ew hewa diqelêşe gundî jî nav wan de ne. Divê a ev e qîza. Yeka gewra boz û ser çavê wê digot, digotin îca jin bava min digot. Hatibû ser jin bava min. Îca jin bava min digot jineke wisa bû, jinê wisa Tirkiyê de tune bû, yeka delal bû. Navê xa îca dibêjinê navê te çi ye? Dibê navê min Xatûn e. Îca navê diya min Xatûn e. Navê bavê min jî Izêr. Baveke zaroka şofêrê Yivnî Begê bû. Ez şofêrê Yivnê Begê bû, ez diçûme tendûrê, min nan çêdikir, xweyê min jin bava min jî li Medraba bûn. Çi ne me direva. Me ji xwe re birinc datanî, ji xwe me kuncî datanî, min çû merak dikirin. Em sêwî bûn, bavê me tune bû, bavê me miribû. Ez çar salî bûme bavê min miriye. Û dêya min ji xwe maniye miriye, nedîtine. Erê, îca min jî ji xwe, min jî ji wan re kelpîç dabe lingê xwe û min al tendûrê da. Min al tendûrê da, min al tendûrê da. Îca şeş heft şofêrê mala beg bûn. Hostayê wan jî dikir heft. Îca hatin bihirîn, Êdeka ez jî ez yek ewsa gewrî xweşik im sor û spî dike si çavê min elan e sa yanî şînî vane û ji ser min gewr û boz û bejna min bilind a porê min vir diket û îca ev bavê wê bêje Hosta Silêman dibê ha wî jî kurê xwe xisû dawa apê min sinet kiribû dibê kiriye dibê ke ku tu karibî vê qîskê ji min re bixwazin mala beg ez ê heft salan a nosko ji we re bişixulim ku vê qîskê bidine min. Rabe klîvê me jî dibê wele ez bawer nakim bidine te lê dika ez em ê bêjin. Îca diçe diçin mala bavê min ba apê min tam bav nediye la. Diçine ba apê min îndî apê min dibêje. Îndî apê min dibêje dibê ez qîza xwe yê nadine şofêra lê nadine şofêra. Rabe îca yewnî bek hate mala bavê min. Hate ba apê min wela tê vê qîzkê bidî. Ê ku çûna mala kê jî la raştan zarokê wa jî bavê te na behrê destî nedigirt. Got tamam. Îca ji wî min dane ya. Îca heft sala em li gund mane ev çi nebû? Ev pê hemle bû. Lê her sê kurkê min hebûn. Ê go mê te bidine vî min got tema ê ke qey ku gav gota zemanê me de çîvdana kî ew bû? Ke xeberdan tune bû. Kesî nedigot ê ez ê filan kes bikim la tişt tune bû. Hevalê Denizgez miş bû. Hevalê zilamê min. Eh hevalê Denizgez miş bû. Dayîm kitabê dixwend dayîm pê re. Wextê em hatine vê jî kitabê wan hebûn wextê wisa mala em nê ew bûn me şewitandin. Eh di zemanê xwe de hat. Di zemanê xwe de jî dîsanî em kurdî bûna me teye ew me anîbû me çelê tele tey me lê dida kilam bi kirmancî bûn. Me bi tirkî sey nedikir. Kîjan kilam bûn? Ê kilamê Eyşe Şan bûn, kilamê Meyrem Xan bûn, kilamê Kews Axa bûn. Ê dengbêja bûn. Ê dengbêja bûn. Erê wele la. Ya da îca em heft sala li gund man. E e ê baş o erê min jî hez kir la. Qedera me di çi be gem ez qedera hez bike. Qedera min bû min hez kir yanî. Min jê hez dikir. Însanekî baş bû yanî. Baş bû la jo rehma Xwedê lê be. Baş bû. Hema me mirad hev nekir ha. Me hev dû nedî wek xwişk weke adetê. Heft zarokê min ser hev çêbû. E û rehmet kir. Ya biçûk Aynûr. Çilê xwe qedand û neqedand. Çawa rehmet kir? Hema hate devê dikanê keça û qil qirîzî kir û rehmet kir. Qundaxa keçikê vekiribû zarok jî biçûk bûn ser nan ew jî yarimê de got zê werim nan bixwim. Wê nîşanê ji min re got ji me re ya îspenaxê çêke ya vê ya kêfa ji îspenax bero boş ez nakirim xêrayî nan nexilqe. Û got ya ji me re belû'ê çêke. Belû'ê. Got belû'ê. Ji kes dikir. Îca min got wela em karim herime serê tebla em serê gir bûn. Min got wela em karim herime serê tebla dema zê belû'ê ji wan re çêkim. Zarok jî tev dora sifrê civiyane ez jî qundaxa keçikê dikim dê bavê wexta were. Min dît keçika kirêçiya me hat got abla abla min got ha got le şaban avê devê dikanê ket dil jê çû. Wî min got bi eynî min çawa dikir dil jê çû. Me bîra qelp xêzî nedikir. Wextê ez çûme serê Weke ji virê kurê ez herim, weke ji virê ez herim ew alî te. Wisa dûr bû. Ez bi xwe ez çûm, min zendikê min lê day û pêxwasa çû. Min got ber eynê Mihemed selawat şaban ma çi bi te hat. Çavê xwe vekir li asîmanan he. Te digot qey te heva tayê di laşê wî daye qîsa. Te heva tayê di laşê wî daye. Wala payton min berî erebe tune min keçam. Payton çî hat mexse paytonê heta me bir min jî li ser xwend feqî jî li ser xwend. Me bir danî berê ew ku hebû virê textorek hebû li wirê rûdinişt li ew kêlê vê mihela Na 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 sigorta lê ew kêlê Elma Soqaqê li wir bû. Me bire wê derkê. Me bire wê derê qîza min Got wela serê we sax miriye. Ez ehlê Xwedê bûm, tobedar bûm, zarok jî tobedar bûm, Quran xwendî bûm, min şev li mêj dikirin, min ji xwe re min ez diçûme çiqas ew ku derdiketin me diçû ji xwe re li mêj dikir, me dua dikir. Wela min bi va çavê Xwedî şeva Leyl û Qedrê ku te dî xwe li mêj dike, ca havîn bû lê. Min ez hatim min melkev qelwan, melkev beyê selik bûn. Mast xiste binî. Min çawa ha quliban, Xwedê şade be. Li ser du sîtila tije qeymax min xiste, îca berê me bî bîra teyfika nedidin bidinê. Me ser nan datanî û me dir dixwar. Me ser nan datanî. Me nizam têxin teyfika bixwe. Ew de ew jî henga jî ehmeqî bû law. Zanî me me qeymax min ji wan re bir, min ser nan danî bin bîra teyfika nedir ku têxim teyfikê bibim. Min ser nan datanî. Ew wextê ku îca min ji wan re bir, me li mêjiyê xwe qedandin, em ê rojî, îca ê rojî bûne zarok im jî, em ê rojî bikirin. Û wele min hê emrê min bi zor deh hebû, ema bejnan bilind bû. Erê hema carekî min dî dar, erd, devî, xanî hema tev teviyane erdê û rabûn. Qêrînek ji min çû, qêrîna erşê Xwedê ser min xwe nediye. 24 saetan li erdê ma min. Ser min digirîn dê çima wisa bû. Rabûn ez ji hatime hişê xwe min got çima wisa bû me. Got çima te wisa kir qêrîn wisa. Ê min got wele dar, xanî, erd tev hejiyan. Tev hejiya ez tirsiya min wisa min kire qêrîn. Dê hinga hinga pêxember hat ev kir wiha. Hinga hinga ez tirsiya. Ez tirsiya min got wele min ev dîtiye. Ha wele got ew e. Wextê roja zilamê min jî serê sibê ku here rehmet bike ew şevjî min di xewna xwe de dî. Min dî ew kek şoq û şemala kete hundirê me. Min dî got rabine ser xwe roniya çava hat. Ku got rabine ser xwe ez rabime ser xwe dergûşta Aynûr ber pêsîran bû min şîr dayê wê danî min nêwê bû ez îcar rast bim. Hema hêdî ke min ço xwe xiste bin him jî keçikê min e. Min ço xwe xiste paşila wî min got Xwedê ez tirsim. Serê sibê ez rabûm min negot min ji bîr kir ku ez bêjim yanî min tişkî wiha dîtiye. Îca wextê mir hate xewna min, gota xewna te dîte qurbanek bidana belkî Xwedê ber min geranda. Hê ew xewn ket bîra min ku min dîtiye. Zanî keçan ez zaf salih bûm tiştê ew didîtin. Kuş û ber min vebûbû. Bi zarotiya min heta ez mezin bûm û zariyê min jî çêbûbûn kuş û ber min vebûbû. Înca min dua kir ji Xwedê min got ya Rebî zariyê min hûrî ez ê dîn bibim. Tu ji ber min bidî girtinê. Ne kuş û ber min vene bes hew karim yanî nikarim zariyê min hûrî kin. Û sêwî ne bavê wan miriye sêwî ne. Ez zor wa xwedî kim. Ewilî malê min hebû. Zilamê min makînîst bû, ser qulyayê petrolê bû. Wele keça min gava ku mir pênc sala ji xwe şixulî, sala şeşa di meh ma ku şeş sala biqedîne mir. Em mir pênc sala lê dan. Ê emekekî 22500 dane. 22500 mirina wî, ulma wî, tiştê wî ew dane. Başqa nedane. Erê ê ew jî deyn û meynî hebûn. Malûm belê. Ew jî dên û meynî wî min da. Min da, tiştek li me negurî. Rabû dî Xweda Teala wisa kir riyê Xwedayê kê Rebê alemê şevkê hate xewna min keçikik. Min dî gole pere şer hatine banqê tu çima naçî perê xwe rastînî. Kaxidek da min. Kaxidek da min serê sibê min got wele wele lawo min got wehdê pere ji min re hatine banqê. Zarok keniyan. Got dayê pere li ku hatine? Ê min got lawo ji min re wisa gotine. Ka em ê sebir bikin. Min dî miawînê berê li ber destê şavan bû. Me ewînî min dî hat gola were banqê peresteratine were banqê. Ez çûm ew perestan. Careke jî 83 mîlyon dîsa hate xewna min. Dîsa keçikekê ji min re got were banqê peresteratine. Ez çûm 83 hezar danim. Wele em dendik çêdikirin bi sîtila qîzan. Min bi sîtila çêdikir û îca min ê bibirana bidana dikandariyê Batmanê. Min dixiste destê xwe carê 20 kîlo. Dehêvî dehêvî destî ez ê biçûma. Ez ê biçûma Elmas Soqaqê, ez ê biçûma Va xestexane va dera min îca dendikê xwe bifirotana xelqê dihatin gî dendikê min xweşik bûn xelqê da ji mala min dikirî dibir ji xwe re çerez dikirin dibirin ji xwe re heta 30 salî 30 salî kir min 30 salî kir îca em got wele hinga dendik bes in ez ew dendika çê dikim bi xwedê nanê sêlê baş e em ê nanê sêlê çi bikin ez rabûm çû ji vêka re got ji qîza xwe re got gola nakim min ji bûka xwe re got bûka min gola jî nakim. Min ji diya xesiya wê re got gole nakim. Ji bûkê xwe yî di re gotin gole min nakin. Min got hûn nakin got em gazî Lamîa kir. Lamîa pirs e. Lamîa cîranê min bû. Lamîa got min got qîza min ber tifkê ye ji min re agir dike. Lamîa got min got keçan vêga em dikanan hanê sêlê vekin. Dê bî ortaxê min. Me nizanibû em îşçiya têxinê. Dê bî ortaxê min got eya wela û xatiya pîroz xan qurbanê pa ku tu min bikî ortaxê lê nabim. Ê min got dê qîza min. Xwe me ne dikanê. Îca berê min nû vê vêka em çûn geriya me dikan ji xwe re ev dikana tê de me ji xwe re dîtibû. Ê min got de haydê em herin ba Fexriya jina Remezan lo Îlham Çalan. Ew li wê de di wê apartmanê de rûtinê. Ku bide me Em ê ji xwe re wê dikanê bikirin. Em çûn got wele ka em ê têlefonê xwediyê mal bikin ku bide nanê sêlê ji xwe re bigirin. Vala ye. Wele têlefon kirin werhasil bi 180 dane me. Kirê bi 180 dane me wele ez û Lamîa em hatin weke jina. Wele me ji xwe re bûzdolabekî silmankî bûzdolabîkî da me ku xope. Hema me tê de tiştê me diçimtîn. Da me. Xwedê û pêxembera law û min xalî biriye. Ji xeyna sêlekê Lamîa naniya wê dikanê. Te min got qîza min tu qîza min î û ma tu teş kişî min. Ez ê min xalî birin û min teş birin û min text birin û min tiş birin min saete û saet kek saeta me û min tev birin got tev eydê min sêl û text û tiş min tev birine dikanê. Me danî me raxistên îca serê sibê me çewal karvan ji xwe re kirî ew jî me perê birayê Elo kirî. Bi Elo birayê wê perî qey zingelban bû. Min dayê got îca her min va pera Em ê ji xwe re arvan û rûn bikirin. Gava perê me çêbû em ê bidine Elo. Ma xwe Elo hewce ye. Eladîn lê dibir Eladîn be. Ha Elo Eladîn firq nake. Erê ole me me bir û çû me ewka xwe rast kir. Em hatin. Em hatin mala Şikran. Em hatine mala wê min dî Şikran got da Em go î delê. Em hatine wê nanê sêliyê ma me nav neçû. Wele nanê sêliyê. Wele em hatin me dî go go wele ez ê bêjme mêrê xwe kurê xwe ka ku bihêlin dayê patil kivî gerel ba te. Em dem go neyse. Xwe roja zewicê cîranê min e. Bi min re soz da zilamê. Got tu li kuvî heta tu bimînî qîza te cîranê te be. Çimkî min qîza xwe biçûkî dayê. Me 15 sal ez qîza meztir. Erê erê got hema qîza te ye bes e. Tu bide min ez tu li kuvî mala min li wir be. Ew jî kirê çûne re bine û şikir çû. Me yê xwe firot em kirê çû man. Ez qîza xwe re bêjim wele em hatin. Em dî got wele ez ê werim. Malem ji kurik re got kurik got got bira bin perdê de me ew sal nam de destê xelqê. Got bira be. Ji xwe eynî wisa çêbû. Şükran got tê. Wala evêka jî got. Wala ku ew were abla were jî tê. Em bûne çar. Wala serê sibê em her çar hev ketin em çûne dikanê. Me dikana xwe vekir. Wala me nanê xwe çêkir êla hevîr ez dikim û nan ez dikim. Nan kir da me ser sêlê. Pa pelo pelo je da dikeve. Pa îca nanê nanê dadê deng da. Me navê xwe jî li ser yas kiriye dadê. Wala dewra navê min danê. Çû Mêrikanî li serê yas kir. Kurkê wê. Tornê min lê. Wala me çê kir. Wala êvarê em çûn em dikenin em çûn. Me 50 milyon 50 50 milyon bû nizan. Eh. Me 50 milyonî ji xwe re kar kir. Ew şev. Bo roja de em çûn. Bo heftê bo heştê bo sed çû du sed çû sê sed. Me kirî dî. Me kir em her çar in. Pênc sala min tîrik hejandiye. Wisa. Ev dama tev qetiya. Damarê sinîrê qetiyan. Hew dest a a a destê min wiha bi hev ez dizeliqê min ê firkan min firkan min careke bavê te nizam wê bîrê nebir ku damar qetiyane wisa dibe. Erê pênc sala me kir me îcar dev jê berda. Ku me îcar rabû me îşçî girtina. Sê sala îşçî tê nizam. Sê sal îşçî tê de ne. De îcar îşçiyê ku hatiye ba me 150 zêde ku îşçî hatine ba min û dev ji min berdane çûne dikan ji xwe re vekirine. Hemî jin bûn, ê mêrê wan girtî bûn, ê mêrê wan kuştî bû, ê mêrê wan di hepsê de bûn. Min wa digirta. Ez ji te re bêjim yek ji me hewteyî Mukrîme. Ez ji te re bêjim me wê girtibû rojkê hat ku ew mêrê miriye, ew kurkê xwe tenê ne. Ser kurê xwe ye. Min got were ez ê te hîn kim, were ba min bişuxile ji xwe re. Were em wê anî me wê hîn kir û sê sala li ba min şuxilî ew kes jin şuxilî hema hema zor e hevalka zor e. Hevalka baş e. Zilamek dihat çêroka ji me re digot, digotin Ehmedê Xî rehma Xwedê lê be. Dihat çêrok digot di roja xilas dikir. Di roja hê çêrokayê xilas dibû. Di roja hê çêrokayê ca me tevî ver sekine heta şefeqê. Ewa min ber wî çêroka digot. Lê hema wextê ku min mêr kir ew derketibûn. Radyo derketibû. Radyo derketibû ez rehmetî çû radyo ji min re kirê anî. Îca dihatin radyoya me dibirin ber xebelera diman, xebelera digot di radyoyê de. Tişt digotin uca kilamê kurmancî bûn tev. Tev kilamê kurmancî bûn û me lê lê seyr dikir. Uca dihatin mala me dibo haşe kilama kurmancî di radyo de seyr dikirin la. Seyr dikirin digot îca hinga eşqê li xelqê dihat. Hinga eşqê bû. Eşqa wa kilama bû. Eyşe Şan bû, Meyrem Xan bû, Kews Axa bû. Ez te re bêjim yekê dî jî hebû dengê wî xweş bû. Na wele la kes xeber hev re nade, sohbetê nakin. Na wele bi Xwedê avê em di done sên em di vê derkê na em kan vir rû dinê vê sê dikin. Na yanî wisa sohbet jî nemaye êdî ha. Ez televizyona seyr dikim. Min got tu hevalê min î, tu ji dê û bavê min şêrîn tir î. Tu ronîka çavê min î ey hevalo ey hevalo Nem go girtên heye heval Nem go kuştên heye heval Me sond xwariye bi Quranê Bi şerefa Kurdistanê tê car giliyê hevdu nakin, mala hevdu xêra nakin. Ey hevalo, ey hevalo, nem got tu hevalê min î, nem got ronya çavê min î. Sehegî bû. Îca pir hebû gelî gundiya min rabin, gelê qîza min kar bin, ger dest bavê neke gebîra. Hîî min dî pir min teşwîra kiriye, min qitekî.